Müzexaneyeke li ser navê Ebulîz El-Cizîrî li Stenbolê hat sazkirin. Di vê müzexaneyê de gelek amûrên El-Cizîrî ji nû ve hatine dîzaynkirin û sazkirin. Serokê birêveberiya müzexaneyê dibêje wan, di nava 15 salan de ev kar pêk anîne û müzexane û pêşengeha amûrên El-Cizîrî bi vî rengî amade kirine. Dê atolyeyek ya perwerdehiya bo zarokan jî di vê müzexaneyê de bê çêkirin. Kar û müzexaneyek ji her alî ve pir balkêş e. Helbet xudanê vê müzexaneyê bi ti rengî îşaretê bi kurdbûna Ebulîz El-Cizîrî nake. Alimê Kurd Ebulîz El-Cizîrî ji Cizîra Botanê ye. Di sala 1153 de li Cizîrê hatiye dinê û di sala 1233 de li Cizîrê çoye ser dilovaniya Xwedê. Ebulîz El-Cizîrî ji beriya 800 salan gelek robot çêkirîne û wekî pirtûk jî çaweniya karkirina van robotan nivîsiye. Ew di dinê de wekî babê endezyariyê, babê mekanîka modern, zanyarê pêşiyê yê sîbertnîkê û çêkerê pêşiyê yê robotan dihê nasîn. Mucîdeke mezin di heman demê de alimê matematîk û astronomiyê ye jî. Navê pirtûka El-Cizîrî Kitabfî Marîfet el-Xeyal el-Handasî ye. Yani pirtûka bi marîfetên yekbûna teknîkî û xeyalan. Dura şêst makînên mekanîk çêkirine. Saat, pompa û fîskeyên avê, aletên muzûkê, şîfre û kilîleyên deriyan ku heya niha jî tên bikaranîn. Ji aliyê wî ve hatine çêkirin. Helbet wî netine dîzayna van amûran çêkiriye di heman demê de ew xistine di nava kar de jî. Bo nimûne pompaya 10 metreyan avê ji çem hil didi jûr çêkiriye. Ev zanyarê mezinê ku niha li Stenbolê li ser navê wî müze hatiye çêkirin, bi naveke dî wek bedî o zeman El-Cizîrî El-Kurdî tê nasîn. Lê mixabin müzexaneya li ser navê wî hatiye çêkirin jî wî wekî Kurd nadinasîn. Wekî Tirkekî Anatolyayê pênaz dike. Em çi bêjin? Milleteke bêdewlet bi nikare li alim û zanyarên xwe jî xwedî derbikeve. Pirtûka El-Cizîrî di üniversiteyên welatên Rojavayê de jî wekî klasîkekî ya zanistên teknolojiya kompîteran jî dihê xwendin. Bi hêviya careke dî xwendekar û zanyarên Kurd ji komelgeha xwe û dinê re bibin pêşeng û Ebulîzên nû yên serdema me jî ji nav milletê Kurd derbikevin. Mehmed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.